Rojeka xweş e bo xelkê Duhok û hemî beşdarvan. Bo yekemîn car e Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî bi sponseriya Tora Mîdyaya Rûdaw konsêrtê bo hunermendê mezin ê Kurd Ciwan Haco li Parka Newroz encam bidet û bi sedan ji xelkê Bakur û Başûr û Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar bin. Tu mirada xurtanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Tu mirada xurtanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Tu mirada xurtanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Tu mirada xurtanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê. Gelek gelek kêfxweş im. Wekî tu dibînî em me kire girî, em me kire dîlan, em direqsin, em dine ber tilîliya. Gelek xweş e. Ji Îstenbulê hatime vira ji ber eşqa Ciwan Heco. Tiştekî ez sibedê digirîm. Tiştekî pir xweş e. Gelekî atmosferekî xweş e, zaf xweş e. Îro du roj e li Kurdistanê me. Ez nizanim bêjim çi ji kelecaniyê xwe. Em pir dixwazin carek din were Mêrdîn konser bide ji bo wê havê hatine. Nav bexçerê heya kesî zira min Îşev civan nemaya çav xezala min Îşev civan nemaya çav xezala min. Malî ava.